Kobanî û Qamişloka. Fikrî Rêber Apo fikrê mirovahî giştî ye û ji bo mirovahiyê bi giştî ye. Gerek dike mirovahî li Rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo erkekî exlaqî ye ya mirovahiyê bi giştî ye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo temamkirina azadiya mirovahiyê bi giştî ye. 25 sal li ser komploya navdewletî navneteweyî li dijî Rêber Apo hatiye destpêkirin. 25 sal hêzên komploger bi awayekî dij mirovatiyê li ser rêberê gelekî, rêberê tekoşîna pêşverû ya demokrasiya cîhanî ya mirovatiyê dest bi tekoşîneke pir mezin kiriye, komployekî bi vî rengî pêk hat. Komploya 25emîn ku derbasî 26emîn dibe, di vê komployê de em ê hewl bidin bi bernameya taybet ya Dengê Berxwedanê vê mijarê binirxînin. Ji her çar beşên Kurdistanê û dervî welat em ê mêvanan beşdar bikin. Di stûdyo de endamê Tevgera Ciwanên Şoreşger Birêz Bextiyar Amanos amade ye di stûdyo de. Ji li ser hêla telefonê jî biriya WhatsAppê dayika Reşîd ku yek ji dayikên ku bi Rêber Apo re maye wê di derbarî wî de biaxife. Her wiha ji endamên Tevgera Ciwanên Şoreşger ji qada meşê, ji qada çalakiyê ku li Ewropa tê lidarxistin Serhat Baran endamê TCŞ wê beşdar bibe. Dîsa ji Bakurê Kurdistanê derbarê meşa azadiyê Zeyneb Oduncu parlamentera Dem Partiyê ya Batmanê wê beşdar bibe. Her wiha ji Rojavayê Kurdistanê Ehmed Mihemed jî wê di derbarê Rojavayê Kurdistanê agahiyên dawî ragihîne û ji Hevseroka Meclisa Gel a Mexmûrê Filiz Budak jî wê beşdarî weşana me be. Ji Rojava Başûrê Kurdistanê di derbarê komployê de Baran Germiyanî wê ji me re ragihîne ji ajansa Rojnewsê wê beşdarî weşana me bibe. Dengê berxwedanê dest pê dike. Dema rêberên gelan ne azad be, ew gel jî ne azad e. Azadiya Rêberê Gelê Kurd, azadiya Rojhilata Navîn e. Azadî Rêber Apo, azadî gelanî Rojhelatî Navîn e. Belê guhdarên hêja niha berî ku em dest bi mêvanê xwe beşdar bikin niha di rojevê de derbarê girtiyên zindana de ser navê girtiyên zindana de daxuyanî hatî dayînîn derbarê komploya navdewletî û tecrîda girankirî li ser Rêber Apo niha em ê vê dosyayê pêşkêş bikin piştî wê em ê werin stûdyo. Ma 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 wextê wê Hêla telefonê dayika Reşîd amade ye, bi xwe jî rêvebera Komîteya Silhê ya Saziya Malbetên Şehîdan a Herêma Şehbayê û yek ji dayikên ku bi Rêber Apo re maye. Dayika Reşîd dem baş. Dem baş, ser çavan. Belê dayika Reşîd hûn zanîn îro 25emîn salvegera komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo pêk hatiye û derbasî sala 26emîn dibî. Hêzên komploger hê jî li ser komployê berdewam dikin. Hûn jî wek şahidên ku hûn bi Rêber Apo re manin di qada rêbertiyê de, di derbarê bîranînê xwe pêre hûn di vê salvegera komployê de vê komplo çawa dinirxînin fermo? Rast e, 25 sal xwe derbas kirine ketî 26 a. Vê komploya navnetewî li ser Rêber Apo çêbûye, bi rastî di dil bi cil û dil û canê xwe em şermezar dikin. Yanî rêberekî wek Rêber Apo tevî çend sal xwe jî li hundir Sûriyê de kar xebatê xwe meşand, hemû miletê Rojava tevayî jî bi Rêber Apo re rûniştin. Em jî wek dayikê Kurd em jî vê re rûniştin. Bi rastî daxa Rêber Apo axaftina xwe dike bi lêvê Rêber Apo. Gotinê aşîtiyê û selametiyê û wekheviyê ji devê Rêber Apo tên der. Bi rastî jî em wek dayikê şehîda û dayikê Efrînê û dayikê Rojavayê Kurdistanê bi dil û cinê dil û cigerê xwe em silavê xwe bi rê dikin li hepsa Îmraliyê ji bo Rêber Apo, ji bo hevalê wî hemiya û hevalê me ê girtî zîndana ji bo Rêber Apo ketine greva birçîbûnê û ji bo we jî. Êşekî mezin li ser me hemiya çêbûye. Bi taybet jî wek hir û niha em di çalakiyê de bîn û em derbasî vi derê bîn û beşdarî ra dawe jî bîn û em carekî din ji we re serkeftinê dixwazin. Em wek dayikê Efrînê em pir biêş in û derd û kilê me mezin in. Tedî em ji bajarê xwe jî koçber bîne em li şeve cîhan dikin. Rêber Apo bi şev û roj dilê me de ye. Bi rastî jî daxa em serê xwedî dinin ser belîvê xwe û Rêber Apo di bîra me de ye. Çimkî wek dayikê cûhan û dayikê gênc di destpêka şoreşê de em Rêberê xwe re rûniştin. Rêberê Rêber Apo em şiyar kirin. Got wek dayikê Efrînê wek jina Kurd Jinekî hatibî tunekirin û jinekî niha rabê li ser linga biskînê û heqê xwe û ciyana xwe bixwazê û ji niva serfiraz wek berê ser linga biskînê. Lê em çi bikin? Rêber Apo bi kompilokî navnetewî vê dewletmê dibên îsaneti cem me heye, heqê mirova li cem me heye, dextekî herî mezin li ser Rojavayê Kurdistanê bi taybet li ser Sûriyê çêkirin. Di 96 de dexkekî Mezin li ser Rêber Apo hebî. Derdorê Sûriyê tevayî çember kirin. Dewleta Tirkiyê û dewletê di jî destê xwe tê de hebîn. Ne dixwestin Rêber Apo di vi derê de kar xebatên xwe berdewam bike û miletê xwe şiyar bike şoreşa Rojava, şoreşa Kurdistanê pêk were. Lê hema em çi bikin di 98 de Rêber Apo ji Sûriyê derket çû. Derketina Rêber Apo ji bo me hemiya pir bê êş bî. Dextekî mezin li ser me hemiya çêbî. Ne bi şev û ne bi roj miletê vi derê Efrînê û miletê Helebê tevayî li ser linga bîn. Bi çalakiyê xwe, bi girêva birçûbînê, li ber berf û baranê û li tiştê herî dihat xwestin dayikê me hemiya li ser piya bîn. Çimkî Rêber Apo ji nav me çû. Dewleta Tirkiye û dewletên navnetewî digo serê Kurda ye. Em ê Rêber Apo bigirin, em ê miletê Kurd tevayî bigirin. Lê Rêber Apo di 99 de bi dewletên navnetewî tevayî hat girtin. Vê dewletnê dibên heqê mirova li cem e hene, Rêber Apo got ez herim Ewropa belkî kilîta çareseriyê di hundir Ewropa de bê. Bi taybet Mosko. Rêber Apo hezima min cem xwe wek Yunan, wek Mosko heqê îsana didinê lê heqê Rêber Apo nedanê. Li pê çavê alemê, li pê çavê miletê Kurd tevayî Rêber Apo li ezmana gerandin. Li erdê gerandin, li ezmana gerandin. Destê xiyanetiyê jî tê de hebî. Xiyaneta nav me a Kurd di nav vê pêlanê de û vê qumpilê de hebî. Rêber Apo girtin û teslîm dewleta Tirkiyê kirin. Bi rastî jî heta niha em dibên bes e. Sloganê xwe em davêjin, em dibên emrê Rêber Apo li ser 75 saliya xwe re derbas kirî. Rêber Apo mirovakî yanî ev bibên pêxember ji pêxembera hudatir e. Çimkî Rêber Apo hesabê mileta tevayî dike. Cidatî ferqa nake nav mileta. Çûçik û mezin ji pênc saliyê de û ji heta heftê saliyê dibê gereke di nav kar de bin, xebatê xwe bikin û tekoşîna xwe bikin. Ê em jî niha yanê salê xwe zêde bîne. Li ser me pir zor û zehmet tê. 25 sal xwe di hundir zîndanê de derbas kirin ketî 26 a. Însanekî temenê xwe mezin bê û 25 sal derbas kiribin, Hiqûqê alemê tevayî gerek însanekî wek Rêber Apo 25 sal derbas kirin gerek ji hundir zîndanê derkeve. Hew jî were nav miletê xwe cîhan bike. Çimkî temen mezin bûye. Em pir pê dêşin. Hevalê min î delal bi rastî jî dayikê vi derê û miletê vi derê pir li ser piya qêr dikin, ban dikin. Yanî hi sal gerek e çareserîk ji Rêber Apo re were dînandin. Fîzîkî Rêber Apo rêzgar bibe. Erê em dibin Rêber Apo, fikrê Rêber Apo li dinê bela bûye, lê cesetê Rêber Apo fikra Rêber Apo haniye. Belê Ne fikra Rêber Apo, cesetê Rêber Apo haniye. Dayika Reşîd na di vê Kerem demê de çalakî li Bakurê Kurdistanê meş tê lidarxistin ber bi Amarayê ve ber bi Ruhayê ve û li Ewropa jî çalakî dest pê kirine. Ji bo kesê ji bo hemû gelê Kurd niha banga we ku dayikek ku hûn bi rêbertiyê re mane û di komploya navdewletî ku ket derbasî sala xwe yî 26 emîn dibî. Banga we ji bo hemû gelê Kurd çi ye? Ez ê batama ser wê gotinê te û bi rastî jî hêvarî min ber tilvizyonê jî min gul tilvizyonê xwe jî me ê ronayî ez jî bi xwe çûme du cara Amara û mala seroketiyê elê bî min nîvan axa bin darê Rêber Apo Mihanî hatî heta niha jî hew tişta rih. Belê. Hêvarî jî min gul wana ku em ji hundir Amedê û Diyarbekirê û derin hemû em derin ber Urfayê derin û ê derbazî gundê Seroketiyê bibin. Mala Seroketiyê bi xwe tu çû derê Meke û Medînê pê tav dibê mala Rêber Apo eyn bûyî tonî ye. Û banga me ji miletê Bakur, miletê li wê derê cîhan dikê hemû rabin ser piya. Hisal sala Rêber Apo, derketina Rêber Apo bi taybet jî miletê Ewropa. Miletê Rojava derbazî Ewropa bûye, bi yek dengî wek dayik eban wan hemiya dikin. Derkevin ser piya biskinin, ser linga bin, bang kin, dengê xwe ji alemê re bilind bikin, herin ber perlemenê wana biskinin. Bê xêre heqekî Kurda jî heye û heqê me çê bûye bi dest me de niha. Lê hema derketina Rêber Apo bi dest dewletê Ewropa de ye. Bila her kes nebê em Rêber Apo ji xwe re difiroşin. Rêber Apo însanekî navnetewî ye. Hemû dinyayê, hemû alem jî niha dibê Rêber Apo heqê mirova tevayî. Ereb ne, çerkez in, ermen in, lal in, em tevayî bi hevdu re wek xwişk û bira em cîhan dikin li ser vê axê. Banga min cara yekemîn e, ez carekî din bang dikim. Başûr û Rojhilat û Ewropa hemiya û Bakur va li ser piya bin her û isal persenike bi dest me daye em Rêber Apo azadî û fîzîkî di nav xwe de bibînin û ez carekî din dibêm silav û rêz ji we re Û gelek û spas. carekî din serkeftin ji we re bê û ji me re bê jî. Gelek spas ji bo beşdariya we Dayika Reşîd, Rêvebera Komîteya Silhê ya Saziya Malbatên Şehîdan a Herêma Şabayê. Şore serkeftinê di xebatê we de hêvî dikim. Spas. Şore serkeftin be. Belê guhdarên hêja niha li stûdyo endamê Tevgera Ciwanên Şoreşger Birêz Bextiyar Emanos amade ye. Hûn bi xêr hatin stûdyoya me. Wek endamên Tevgera Ciwanên Şoreşger bi xwe tevgera we bi xwe dest bi çalakiyan kirine ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd bi rengekî aştiyane û li dijî tecrîdê û şermezarkirina komploya navdewletî, navneteweyî ya di sala xwe yê 26 emîn de. Wek endamên Tevgera Ciwanên Şoreşger hûn vê rojê çawa dinirxînin? Fermo. Destpêka ku vê roja komployê digirine dest, komploya ku li ser serokatî hatiye girtin em digirine dest. Em ne tenê di şexsê serokatî de digirine dest. Belê. Ev komplo di şexsê serokatî de li hemberî ciwana, li hemberî Tevgera Azadiyê û li hemberî gelê Kurd tevayî hatiye kirin. Di destpêka komployê ku 98 de hate destpêkirin nehê cotmehê, bingeheke xwe hebû. Yanî ne tenê bi nehê cotmehê re hate destpêkirin. Ev bi qirkirina Kurd re hatibû destpêkirin û heta îro berdewam dike. Evna jî temenê xwe ji peymana yanî Konferansa Kahîrê girt û bi peymana Lozanê ku Kurdistan kirine çar parçe berdewam kir. Belê. Bi peymana Lozanê ku Kurdistan kirine çar parçe berdewam kir. Bi awayekî hovane ku bi êrîşên ser Kurdan ve hatine berdewamkirin di Ku gotin me Kurd tine kirine, Kurd êdî tine ne, bi derketina Rêber Apo û Tevgera Azadiyê careke dî dîtin ku ew Kurdê ku me gotin me bin mezel kiriye careke dî ji binê mezel derket û careke dî şîn hat. Em li ser çalakiya we vê dawiyê li Ewropayê ku ber bi Kolnê ve û gelek deveran çalakiyên ciwanên şorişger li dijî komplo hinek agahiyê gel cem te hebe dikare bi me re parve bike. Armancên wan çiqas bandorê dike li ser ji bo rojeva cîhanê û rojeva Ewropayê bandor bike? Di wî warî de çi agahî li cem we heye? Belê bi destpêka pengava dehê cotmehê şûnde ve Tevgera Ciwanê Şoreşger bi hîjdehê cotmehê şûnde ve biryarek da ku bi awayekî rolê pêşengtî bi ruhekî fedayî tevlî vê pengavê bibe ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo û pirsgirêka Kurd re çareserî. Ji wê rojê şûn de di her di her qadê Ewropa de di heta ku bike Îngîltere û Kanada jî tevgera ciwanê şoreşger di nava çalakiya de bû. Herî dawî bi çalakiya Rêwîtiyên Azadiyê çalakiya Rêwîtiyên Azadiyê ku li Mannheim dane destpêkirin bi bajarê Almanya Mannheim dane destpêkirin û ber Strasbourgê ve diçe. Îro di roja şeşemîn de ye. Ez bawer im îro divê gihaştine Strasbourgê. Bi meşa xwe ya ku bigihîne Strasbourgê ku ji baskekî bi milê enternasyonal ve jî. ji milê Swîsre û Baselê ve ber bi Strasbourgê ve tê û baskê sêyemîn jî ji milê Parîsê ve ev 25 rojê dimeşin bi ber Strasbourgê ve tê. Bi konferanseke gorê li dar xistin li ji bo wî azadiya fizîkî ya Rêber Apo û ji pirsgirêka Kurd re çareserî ê bi dawî bibe û ber bi meşa mezin ku em bendewar in meşa Kulnê ve ê herê di hîvdehê mehê de wek Tevgera Ciwanê Şoreşger em ê heme li di qada Kulnê de me amade bibin û bangawaziya me ji ciwana tevayî re jî ew e ku li rêbertiya xwe nakê, li serokatiya xwe nakê û li gelê xwe ji pirsgirêka Kurd re çareseriyê ji bo ku karibin bibînin tevlî meşa Kulnê bibin, bi awayekî xurt tevlî wê meşê bibin. Belê, em ê werin ser vê meşê jî hinekî binirxîn. Niha telefonek me heye, ew jî ji endamên Tevgera Ciwanên Şoreşger ji qadê birêz Baran bi xwe Serhat Baran amade ye. Mixabin dibên telefona me qut bû. Em ê hewl bidin, hevalên me hewl bidin xwe bigihînin Serhat Baran. Belê, em werin ser Tevgera Ciwanên Şoreşger. Niha Tevgera Ciwanên Şoreşger bandorê xwe li ser ciwanên enternasyonalîst jî kiriye. Rojeveke çawa di qada navnetewayî de, di Ewropayê de, ciwanên cîhanê de çawa nêzîkî rastiya rêbertiyê, rastiya ku paradîgma ku tevayî mirovatiyê temsîl dike. Pirsgirikên bingehîn yên civaka mirovatiyê weke pirsgirikên jinê yê, pirsgirikên jîngehê, pirsgirikên netewan e ku sîstema sermayedarî cîhanê xitimî ye. Nikare çareserî jê re bike. Ciwanên enternasyonalîst çawa nîzîk dibin? Çawa rastiya vê û armancên hêzên komploger çawa dinirxînin? Fermo. Belê, weke ku jî anî ser ziman bi xitimandina pergala kapîtalîst ku bi tenê takirkesî û bi endustriyalîzm digirê dest û cîhanê û mirovahî tevayî jiyana yê tune dikê û hêdî hêdî ber xitimandinê ve diçê. Hata xitimiyê ku êdî çareseriyê jî ji gelê xwe re nabînê. Bi ketina ferqa vênakê ku ciwanên enternasyonalîst êdî ji xwe re jiyanek nedidîtin, bi wergerê pirtûkê serokatî û bi hewldanên ciwanên kurd ku jê re pêşengtî lîstin divê ji bo belavkirina paradîgmaya serokatî, bi hewldanên wanakê ku ciwanên enternasyonalîst jî hêdî hêdî Felsefa serokatî, fikr û ramanê serokatî baştir fêm kirin û ew jî ji xwe re rêyeke çareseriyê dîtin. Dîtin ku rêyeke sêyemîn ji bo Îwanakê jî heye. Di felsefa serokatî û fikr û ramanê serokatî ji pirsgirêkê cîhanê tevayî re jî wê bibe bersiv. Li ser wî esasî jî serokatî ji xwe re ji weke rêberekî êdî dibînin û ji bo wênakê jî li her derê Ewropa û seranserê cîhanê ketine nava çalakiya de. Herî dawî bi konferansa cîhanê ya yekemîn ya ku ciwana li dar xist, evna dengekî pir mezin derxiste holê û ev fikr û raman jî derxiste pêş ku got eceba pêngava 68 careke dî dest pê dike. Belê, niha li ser komplo di sala 26emîn de ji niha û pê ve Hinek gelek bang henin dibêjin eger ku niha bersiveke erînî him ji saziyên navdewletî yê hiqûq ê hiqûqî û her wiha ji dewleta Tirk derbarê tecrîda ku li ser Rêber Apo hatiye ferzkirin, tecrîdeke giran em zanin hînî hema nêzîkî du sal çêdibe, di derbarê wê de eger ku ew gav neye avêtin ji niha û pê ve divê çi bê kirin? Li hember komplo, komployekî bi vî rengî tecrîdeke girankirî Divê gaveke çawa were avêtin? Rastî zaten ev komplo bi bi destpêkê bi sû çar dewleta bi dewletên NATOyê bi dewletê qirker dihate destpêkirin û pêşengtiya wan yekê jî berdewam dike bi pêşengtiya Amerîka, Îsraîl û Îngîltere. Îro em tenê şikandina tecrîdê ji xwe re nakine hedef. Em azadiya fizîkî ya Rêber Apo ji xwe re dikine hedef. Şikandina tecrîdê tenê ji me re nabe encamek. Eger ki em azadiya fizîkî ya Rêber Apo ji xwe re nekine hedef û em heta ku azadiya fizîkî ya Rêber Apo bi dest nexin, em çalakiyê xwe neke li her çar aliyê cîhanê û tevayî Ewropa em ê berdewam bikin. Bi şêwazên nû, bi çalakiyên afirîner, bi şêwazên demokratîk em ê serî çalakiyê xwe neke bidin. Belê. Niha jî ji qada çalakiyan bi xwe dîsa endamê Tevgera Ciwanên Şoreşger Serhat Baran amade ye. Hevalê me nizanim amade kirine. Mixabin divê telefona me amade nebe. Ez bi hêvî me ji Bakurê Kurdistanê hevalê me Zeyneb Oduncu ku parlamentera dem Partî ya Batmanê amade bike ku bi xwe niha di nava çalakiyê de, çalakiya ku ber bi Ruhayê ve dişopînin di nav de nin û çalakiya Meşa Azadiyê ku armancekî wê ya bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apoyê û herwiha bidawîkirina tecrîdê yê. Birêz Bextiyar niha em dîsa hevpeyvîna xwe bi te re dewam dikin. Niha Tevgera Azadiyê bi xwe rêbertiyê bi xwe gotiye ku me ev tevger bi ciwanan dest pê kir, em ê bi ciwana bi ser bixin. Li hember hêzên komploger ciwan xwedî rol û misyonekî wê çawa bin? Çawa ev xebat bi ciwana dest pê kir û çawa wê bi ser bikeve? Belê dibêjin telefona me amade ye, Zeyneb Oduncu amade ye, bibore. Parlamentera dem Partiyê ya Batmanê Birêz Zeyneb Oduncu amade ye. Hûn bi xêr hatin weşana me. Merheba ji we re, dem baş. Belê birêz ez her bijî spas dikim. Hûn weke parlamenterên dem Partiyê di derbarê tecrîda girankirî li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û Meşa Azadiyê ku hatiye destpêkirin, hûn vê meşê di komploya ku derbasî sala xwe yê 26 şemîn dibe, hûn çawa dinirxînin? Fermo. Bi rastî ev Tecrîta giran ku ser Birêz Abdullah Ocalan ku dimeşênin tenê ne ser Birêz Abdullah Ocalan dimeşênin îro em dibênin ku Kurdistan û tevahî Tirkiyeyê jî tecrîdke giran heye. Her avayî Tirkiye pêş xerakirinê re diçî. Ev jî bela ku Tirkiye bi rastî çîka xwe Bi ser dijminantiya û li ser polîtîkaya savaşê şer dimeşênê, ji ber wê yekê jî vêga gelê Tirkiyê jî gelê Kurdistanê jî tev bin tecrîdê de ye. Hûn zanin îro roja me yê 15 ya ye û em îro roja ku komployê hatiye hatiye kirin em îro gelê xwe re em hatine Amara. Bi rastî ev 15 roja jî yanî ev meş Berî sadece îro ne tenê bi meşê dest pê kiribû, berî niha jî bi girtîgeha hevalên me greva birçîbûnê de bûn, dayikê me nobeta edaletê de bûn. Em jî weke parlamenter, weke xebatkerê partiyê em jî me meş bi Qarsê û Vanê me dest pê kiribû. Cihê ku em çûn navçe, bajar, bajarok tev jî gel xwedî îrada xwe diderketin. Îro digo ev ev tecrîd gerekî qedexekirin hebî. Îro jî em dibêjin roja davî em ê bêjin ama îro jî em bi seta bi hezara em rê ketine ji bo ku em bigihîjine amara û li ji wê derê em deng bidine hem Tirkiye gelê Tirkiye hem jî cîhanê tevahî ji bo ku ev tecrîd Were qedexekirin. Ev qedexekirin jî gorabî jî em zanin ku li Tirkiyeyê jî û Kurdistanê teva jî wê mînake mînake baş çêbî, wê bêhna gel derkevî. Çunkî îro em zanin ki li Tirkiyeyê jî bi însana bêhna wa teng dikin. Her avayî Her awayî tecrîdke giran dimeşênin. Birêz Zeyneb Oduncu niha di derbarê beşdariya vê meşê, bandora vê meşê em hinekî binirxînin. Çiqas bandora wê li raya giştî dike, di wî warî de nerînê we çi ne? Bandora wê li gel gel de em çawa bêjin bandora wê gelekî zêde ye. Hûn zanin ku ev 2013 û 2015 de Ji bo yê ku çareseriya Kurd Kurda bibî, ji bo yê ku aşîtî çêbibî, ji bo yê adaletê, ji bo yê heqîqetê digo weke çözüm sürecî dest pê kiribû. Vê çözüm süreciyê de gelê me tev mînaka baş yanî dabûn. Çunkî zanibûn ku li Tirkiye bêhnke yanî ne xwîn dirija ne Mirin çêdibû, ekonomî yanî bi aliyê aborî de tiştin pêş ve ketibûn. Bi rastî vêca mirov weke aşîtî çêdibû. Ji ber wê yekê jî bêhna dinyayê derketibû. Ama pey ku ew masa xera kirin û dîsa dest bi şar kirin, li Tirkiyê jî her avayî tengasî çêbûn. Yanî aliyê qetilkirina jina, aliyek bi ciwana girtina wa, yê ku mesela mekteb dixwendin bêkar dibin yanî îşê wa çênedibû. Ev jî tihişt ku çareserî yanî bê çaretî dima. Yanî îro hemû girêdayî hevdû ye. Yanî Tirkiye îro. Tişt ne yanî hiqûqsizî, edaletsizî ku çêdibî ev jî tevayî sîrayetî hemû ciha dibû û ji ber wê yekê jî ev bandora vêga ku em meşê me dest pê kir em diçine her taxî bandoreyê her avahî yanî yê ku cih partiyê me bigirin negirin jî Dilê wa yanî digo ya tiştekî şiyar dibû digo ku eger dîsa ev gel derketine meydana ev dixwazin ku aşitî çêbî wekhevî çêbibî eger ku ev serk bikevî zanin hûn ku li Tirkiyeyê jî û Kurdistanê jî wê tiştin jî wê serûser wê serkeftî çêbî ji ber wê yekê jî yanî cihê ku em diçûn jî yê ku hanî mesela Ne li cem partiya me bin jî ew jî mesela ji dûr ve jî bi çepka xwe ya jî mesela çavê xwe weke got digot em cem we ne, em jî dixwazin ku aşîtî çêbibî, em jî dixwazin azadî çêbibî û em ji ber wê yekê jî mesela hêz didane me. Ew jî ji me re gelekî xweşî derbas bû. Baş, herî dawî em dixwazin bêjin ji niha û pê ve êdî hûn ê xebateke çawa birêve bin bi vê meşê ve girêdayî ji bo bi dawîkirina tecrîdê, çareserkirina pirsgirêka Kurd bi rengekî aştiyane û demokratîk ji ber ku bi rastî ev pirsgirêka ye, pirsgirêkeke bingehîn li Tirkiyeyê ye eger çênebe ne aramî û ne çareseriya gelek pirsgirêkên din yên li Tirkiyeyê çênabe. Di vî warî de hûn çi dibêjin fermo? Yanî bi zaten em bêjin dem Partî berî niha HDP, DPP yanî bi rastî navê me diguherînin. Em weke xebatkarê vê partiyê, weke parlamenterê vê partiyê yê golî ji xwe nirxê xwe, îrada xwe li aliyê partiya me digirin tev jî ji bo yê azadî, wekhevî, wek ji bo yê edaletê her tim gotinên xwe dibêjin, her tim ser vê avayê Çalakiyê xwe berdewam dikin. Em jî ji vê derê em vê dibêjin, heta ku dîsa azadî çêbibî, heta ku wekhevî çêbibî, heta ku Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan fîzîkî olarak bibî azadkirin, em ê çalakiyê xwe berdewam bikin. Yanî îro 15 roja ye ku em vê meşê dimeşênin, îro li wê Amarayê qedexe kirin, yanî wê biqedî, lê belê em vê karin bêjin em ê berdewam bikin. Yanî Em dixwazin ku li vê derê bi çareserî bidomê ama ku çareser nekin li ber vê hê bisekinin em jî weke îrada gelê Kurd em jî hê em ê berdewam bikin çalakiyê xwe her derê jî em ê zêdetir bikin yan her avayî yanî em çi ji destê me werî me biryara xwe wilo standiye heta ku azadî çêbibî heta ku aşîtî çêbibî heta ku edalet werî Em ê çalakiyê xwe berdewam bikin. Em gelek spas dikin ji bo beşdariya we Birêz Zeyneb Oduncu Parlamentera dem Partiyê ya Batmanê. Di xebatê we de em serkeftinê dixwazin. Dem baş. Gelek spas, serkeftin ji me re teva. Her bijî. Berê niha em werin cem te Birêz Bextiyar. Me hinekî behsa çalakiyê we kir, beşdariya enternasyonalîst, ciwanên enternasyonalîst. Derbarê CPT de, niha di xebatên we de derbarê CPT û ku ev rewşa birêz Rêber Apo eşkere bikin, tecrîdê bi dawî bikin û we behs kir ku armanca me ne tecrîd e, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Ji bo CPT di xebat û karê we de hûn çi armanc digirin? Ji nav pê ve hûn ê bangeke çawa ji bo CPT bikin? Yanî rastî berî niha demekê jî hinek çalakiyê me li derbarî CPT Konseya Ewropa hate lidarxistin. Di heman demê de çalakiyê me hinekê di Ewropa de jî dengek dan. Ji îro şûnde jî bi heman şêwazî û bi şêwazê demokratîk ev çalakiyê me hinekê bi şêwazên afirînertir ku em jê karibin encam bigirin ê berdewam bikin. Em ê serî CPT jî bidin, li Însan Hakları Mahkemesi jî bidin û li Konseya Ewropa jî bidin, li Parlamentoya Ewropa jî bidin. Heta ku em encam jî bigirin em ê vê çalakiyê xwenakemê berdewam bikin. Wek ku me gotî zaten berî demekî kurt jî bi pêşengtiya ciwanên Kurd û enternasyalîst li CPT û Konseya Ewropa hinek çalakî hatine lidarxistin. Di heman demê de me hinek dosya jî me xwest bibine hundirû û li hin qadê cuda jî bi Buroyê Parlamentoyê Ewropa jî hinek dosya hatine dayîne hundirû jî rastî. Ew jî şêwazekî encamgirtî jî bû, şêwazekî afirîner jî bû. Ev şêwazên menakê di demê pêş de jî berdewam bikin. Baş e, telefonek me jî heye, em ê bi xwe derbarê Rojavayê Kurdistanê, mixabin telefona me jî hat qutkirin, me dixweşt Rojavayê Kurdistanê niha weşana zindî li gelek deveran heye, ji Rojavayê Kurdistanê çalakî henin di salvegera bîstûpêncemîn a Komploya Navneteweyî. Gelê Rojavayê Kurdistanê wek qada rêbertiyê yê tê zanîn, bi xwe bi salan e yanî ew komplo her sal di çalakiyan de komploya navneteweyî şermezar dikin. Em werin cem te, dîtina te de 25 sal derbas bûn, derbasî 26 sal dibe. Komplo çiqas armancê xwe pêk anî, çiqas hat vala derxistin, tekoşîna gelê Kurd di çi astî de ye? Yanî destpêkê armanca komplogeran ew bû ku serokatî hîn bi destpêka kompleyê re tune bikin. Belê. Û bi wî şêwazî tevgera azadiyê û gelê Kurd di bin qirkirinekê re derbas bikin. Dema ku serokatî nû hate dîlgirtin û şûn de jî gotin ku zaten destpêka ku dest bi komployê kirin ku dixwestin ku hîn di hewa bi şêwazekî ku dîse serokatî vegerine vegerine nava axa Sûrî û wî bi şiklekî tune bikin dimeşandin. Lê serokatî ev hewldanên wan kê tevayî derxistine vala. Bi fikr û ramanê xwe, bi zanista xwe hemû derxiste vala. Piştî ku komplo pêk hat şûn de jî gotin ku tevgera azadiyê di nava şeş meha de tune bibe. Bi pêşengtiya fikrê serokatî tevgera azadiyê jî ev şêwazê komplogera derxiste vala. Û îro em dibînin ku 25 sal in jî ev tekoşîn berdewam dike. Di pêşengtiya berxwedana Serokatiya di Îmralî de dîwarê tecrîdê asinda hatine şikandin. Serokatî. Yanî nav girtîgehê de çar dîwara de jî lê tevî wê jî nikarin dengê wê paradîgmayê bibirin tu dibê. Yanî êdî şêwaz nemane ku dengê serokatî bigirin. Yanî her çiqas dixwazin bi mutlaq îzalasyonekê jî, bi îzalasyoneke ku ti nefesa wî dayî nikaribe derbikê derve jî, dixwazin pêşiya fikrê serokatî bigirin êdî ew şêwaz têrkerî wanakê namîne. Ew êdî ji vî şêwazî encam nagirin. Fikrê serokatî li her çar aliyê cîhanê hatiye belavkirin û hê hîn we jî were belavkirin jî. Yanî tu dibêjî hîn di qada navneteweyî de hîn çalakiyên sendîkvanan, akademîsyan û rewşenbîrên navneteweyî jî bi xwe xwendina paraznameyê jî dest pê kirine. Wateya vê nayê wateya ku Rêber Apo bi xwe di astekî cîhanî de ne ser asta pirsgirêka Kurd tenê, di astekî cîhanî de pirsgirêkên bingehîn yên cîhanê çareser dike, çareserî ji bo wê dibîne. Ev nabe sebebekî ji bo tecrîdê. Ya destpêka ku zaten komplo hate destpêkirin ser vê armancê hate kirin. Fikrê serokatî dîtin ku di pêşerojê de ê pêşengtiyê ji cîhanê tevayî re bike û ê pergala kapîtalîst tune bike. Belê. Pergala kapîtalîst ku dixwaze ciwanên li ser rûyê cîhanê, gelê cîhanê bike bin bandora xwe, temametî bindest bike, fikrê serokatî pêşiya vênekê girt. Êdî bi fikrê wî afirîner, bi şêwazekî nû, bi şêwazekî ekolojîk, bi xeta jina azad û ehlaqî polîtîk, fikrê serokatî îro di rêyeke nû ji ciwanên tevayî cîhanê re, ji gelê tevayî cîhanê re vekiriye. Belê. Evna jî zaten rolekî rêbertî ji bo yî tevayî cîhanê didê serokatî. Yanî ne tenê ji bo yî gelê Kurd, êdî bûye gerdûnî. Yanî. Niha ji Rojavayê Kurdistanê bi xwe rojnamewana Îmad Ehmed amade ye wê di derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê di komploya navdewletî ku niha li gelek deveran çalakî û civîn û meş tê jî lidarxistin. Îmad dem baş çawa ye? Dem baş silav rêz. Silav û rêz. Derbarê salvegera 25 a komploya navneteweyî çi agahî li cem te ye? Li Rojavayê Kurdistanê çi çalakî tên lidarxistin? Bi awayekî giştî dikare ji min re ragihînî. Belê rast e, ji xwe ev ji yekê Sibatê ve heya weke roja îro ji aliyê gelê Rojavayê Kurdistanê, gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi heme pêkhateyên xwe çalakî li seranserî hemû herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî hatin lidarxistin, bi awayê daxuyanî dayîn, semîner lidarxistin, her wisa jî mitîng, platform hatin. Dikirin meş rojane jî hebûn lê îro bi taybet bi bûneya salvegera 25 emîn ya komploya ser. Rêbertî 15 Sibatê de îro serê Hêve seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî jiyan hat rawestandin. Li Bakur Rojhilatê Sûrî ne sûkê wê hemû bi temametî hatibûn girtin. Haziriyê meşê mezin li herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî hat meşandin saetê sibehê de. Em karin bêjin saet deh û nîvê vê sibê ve heft meşên merkezî mezin Girseyî li Bakur Rojhilatê Sûrî pêk hatin di vê bûneyê. Yek ji wan meşa girseyî li Dêrikê bû. Li Dêrikê gelê Girkêlegê û Çelaxa jî tevlî gelê Dêrikê meşekî merkezî hat lidarxistin. Li Qamişlo jî meşekî merkezî hebû. Gelê navçeya Amûdê, Serbestiyê, Çelaxa wan tevlî bûn û bajarokên gelên Ereb jî wek Tilhemî jî tevlî meşa merkezî ya Qamişlo bû. Meşekî sêyemîn li bajarê Hesekê hat lidarxistin. Di wê meşê de jî li kêleka gelê Hesekê hin bajarokên di tir navçeyên pêkhateyên Ereb jî wek Şedadê û Holê û Telibrakê jî tevlî meşa Hesekê bû. Meşa Saremîn jî li kantona Reqayê hat lidarxistin. Pêkhateyên Ereb yê ji kantona Dêra Zorê, kantona Tebqayê û kantona Minbicê tevlî meşa kantona Reqayê bûne jî wek meşa çaremîn. A pêncemîn jî li bajarê li kantona Firatê bi taybet li bajarê Kobanê hat lidarxistin. Gelê navçeya Serrînê û Eyn Îsa tevlî meşa Kobanê bûn. Meşa şeşemîn jî li Helebê li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hate lidarxistin. Gelê her du taxayê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tevlî wê bûn. Meşa heftemîn jî ya girseyî li Şehbayê hat lidarxistin. Li kêleka gelê Şehbayê koçberên ji Efrînê koçber bûne piştî dagirkirina Efrînê ji aliyê dewleta Tirkiye dagirker koçberên li Şehbayê dimînin li kampan. Ew jî tevlî wê meşa girseyî bûn. Yanî bi giştî li herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî heft meşên merkezî wekî me behs kir hatin lidarxistin. Di nava va meşa de pankartên yanî mesajên herî sereke yên Em dixwazin wan peyama ji te bigirin fermî. Holê belê. Peyamên van çalakiyan derketinê pêş çi in bi kurtî? Belê, peyamên herî sereke ji meşa derketî pêwîstî bi tekoşînekî berfiretir ji aliyên gelên li Kurdistanê dijîn û her wisa jî li metropolan li Ewropa gerek girseyî çalakiyên ji wisa bêhtir bêne lidarxistin û kar û xebatekî li ser astekî berfiretir bê çêkirin. Tekez vê yekê jî hat kirin gerek xurtbûna û destekdayîna kampanya ceyhanî ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî ya di bin navê Azadî ji Abdullah Ocalan re çareserî ji bo pirsgirêka Kurdî destekdayînekî xurt ji bo vê kampanyayê jî bêhtir bê dayîn û tekoşîn bê berdewamkirin bê navber de heta gihîştina azadiya fîzîkî ya Rêbertî. Li kêleka wê jî tekoşîn bi veguheze şêwazekî ditir bêhtir xwe kûrkirin di fikr û felsefeya Rêbertî de di riya belavkirina fikrê wî bêhtir li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrî heta di asta Rojhilata Navîn û di asta cîhanê de berfiretir xwe kûrkirina di fikr û felsefeya Rêbertî de û belavkirina fikr û felsefeya wî. Ev mesajên sereke yê yan jî peyamên sereke yê Ji çalakiyên bi îro li seranserî herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrî wek heft meşên girteyî hatin darxistin, bêhtir ev mesajên sereke bûn. Meşên ji wana hîn berdewam dikin û hin ji wan jî hîna jî hin ji wan jî gihîştin tenê dawî li wan meşa hat kirin. Hîna jî meşa Kobanê berdewam e, meşa Şehba berdewam e, a li Helebê berdewam e. Wekî dêtir meşên li Hesekê, li Dêrikê, li Qamişlo, li Reqayê bi dawî bûn. Baş e, gelek spas dikin Edîtorê Ajansa ANHA'yê yê Îmad Mihemed ji bo beşdariya te. Serkeftin, em ji xebatê we re serkeftinê dixwazin. Silav û rêz ji we û hemû guhdarvanê we. Serçava. Belê guhdarên hêja em bernameya xwe dewam dikin. Niha ji Wargeha Mexmûrê birêz Filiz Budak amade ye, Hevseroka Meclisa Gel a Wargeha Mexmûrê amade ye. Birêz Filiz Budak dem baş. Dem baş serçavan. Hûn bi xêr hatin weşana me. Niha di derbarê hûn dizanin îro 25emîn salvegera komploya navneteweyî ku li dijî Rêber Apo, Rêberê Gelê Kurd pêk hatiye, di 25emîn sal ku derbasî 26emîn dibe li wargeha we derbarê vê komployê de. We çi amade kirine, çi wî warî de helwesta gelê wargehê çi yê îsal de cudahiya wê û salê din gelê Kurd çawa vê komployê şermezar dike fermo? Belê em jî destpêkê vê komployê şermezar dikin û em hemû kesên ku ji bo standina vê tecrîdê îro li ser lingane têkoşîna wan em serhildanê wana silav dikin û bi taybetî şehîdên kesek nikare roja me tarî bike şehîdên ku ji bo şikandina vê komployê çalakiyên fedayî kirine em wana bi rêzdarî bi minnetdarî bi bîr tînin. Hevalên ku îro di zindanan de ne, di zindanan de çalakiyên birçîbûnê û çalakiyên cor be cor li dar dixin em silav ji wana re diçin û çalakiyê wana silav dikin. Li wargeha Mexmûrê jî ji bo şikandina vê tecrîdê, ji bo şikandina pergala komploa ku li Îmraliyê tê meşandin li ser gelê Kurd hemî tê meşandin, ji 20 Tîrmeha 2023 heta niha aslinde çalakiyekî me bi berdewamî heye, çalakiya nobetê ku li vir her pênc roje bi komekê dewrgirtinê ew çalakî berdewam e. Herî dawî bi hatina rasthatina 15 mehê re 13 mehê û pê de Ev çalakî vegeriya çalakiya birçîbûnê ya ji bo sê rojan. Ji xwe çalakiya nobetê wek heyî berdewam dike. Di navberê de bi ketina yekê mehê re li ser kronolojiya komployê, li ser hêzên ku di komployê de cih girtine û armanca komployê çi bû? Bi dîlgirtina Rêbertî xwestin çi hedef bikin, xwestin bigihîn kîjan armancê xwe li ser gelê Kurd, li ser netewa Kurd. Li ser vana semîner, sînevîzyon hatibûn amadekirin, beşên perwerdê hatibûn amadekirin li cihê çalakiyê, li taxan ji bo giştî civakê, qisim qisim ji bo ciwanan, qisimê ji bo jinan û bi giştî civakê van xebatane hatin dayîne meşandin. Daxuyaniyên çapemeniyê hatin hatin dayîn, panel hatin pêşkêşkirin, roportajê taybet hatin pêşkêşkirin. Di van hemû xebatên çapemeniyê ku hatine meşandin de ji aliyê xelkên wargehê ve peyamekî hebû. Hat gotin ku dijmin dixwaze bi kesayeta Rêber Apo de komploya ku 15 Sibatê dayîn pêkanîn xwestine gelê Kurd tune bikin. Ev komplo berdewamiya Lozanê ye, berdewamiya polîtîkaya înkar û îmhaya gelê Kurd e. Berdewamiya 15 Sibata 25an ya ku Şêx Seîd û hevalên wan darve kirine heman şêwe ye. Xwestine ku di kesayeta Rêbertî de gelê Kurd tune bike, înkar û îmhaya Kurdan pêk bîne. Ev peyam bi zelalî gelê Kurd got ku dijmin dixwaze viya bike. Em jî li beramberî viya şehîdên ku gotin kes nikarin roja me tarî bikin, hevalên ku di zindanan de çalakiyên rojiya mirinê, çalakiyên birçîbûnê dane destpêkirin û li her qadê gelê ku îro li ser linga ye ji jin, ciwan û giştî civakê peyamên ku em ê nehêlin hûn bigihin armanca xwe. Em ê nehêlin ku hûn sedsalekî bi gelê Kurd û Kurdistanê bê statû bihêlin. Em ê nehêlin ku wek 28 serhildanê hatin jiyankirin hûn bikarin rêbertiya me bi awayê fîzîkî îmha bikin. Em ê destûr nedin viya û ji bo vê jî her cure çalakiyan em ê pêk bînin. Û rastî jî di nava du salên dawî de hem li seranserê Ewropa hem jî li giştî Kurdistanê mirov dikare bêje çalakiyên ku ji bo şikandina tecrîda Îmraliyê aslinde pêngava herî dawî Azadiya fîzîkî ya Rêbertî dayîna pêkanîn çalakiyên pir bi nirx hatin meşandin, hatin pêkanîn. Li çiyayên Kurdistanê yên azad jî çalakiyên ku gerîlayên azadiya Kurdistanê dayîna pêkanîn û bi her gote bi her çalakiyekî bijî Serok Apo, bi her çalakiyekî em fedayiyên Rêber Apo ne, çalakiyên ku hatine dayîna pêkanîn ev peyam ji giştî cîhanê re hat dayîn. Wê jiyanekî bêyî Rêbertî neyê pejirandin. Wê çareseriyekî bê rêbertî ne di Rojhilata Navîn de ne jî li beramberî pergala desthilatdar ya niha heyî wê neyê pêkanîn. Ev peyam hemî hatin hemî hatin dan û viya hat gotin ê ku gelê Kurd ji înkar û îmhayê xilas kiriye rêbertî ye, hebûna me bi rêbertî misoger e, hebûna me bi rêbertî gengaz e. Wê çaxê ji bo em hebûna xwe bêxin bin garantiyê û ji nav çar dîwarên Îmraliyê derbixin, hemû rê û rêbazên çalakiyê em ê em ê pêk bînin û ji bo vê jî hem bangawazî li jinan, hem li ciwanan, hem jî li kesên ku dibêjin em êdî naxwazin di bin nîrê kolektiya vê pergala desthilatdar de jiyan bikin, fikrê Rêbertî, paradîgma Rêbertî weke rêya çareseriyê danîne holê. Û pêwîst e em êdî li derdorê vê paradîgmayê, vê fikrê em komboyînekî cîhanî bidin avakirin. Komboyîna cîhanî ku bikaribe li beramberî pergala heye alternatîfa modernîteya demokratîk pratîk bêxe rojevê, ev jî bêguman bi yekane muhatabgirtina Rêbertî, yekane azadiya fîzîkî ya Rêbertî pêkane. Li ser viya hem li. Kampanyayên ku hatine dane destpêkirin ê ku ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî hem dostên Kurdan hem jî kesên demokrat hêzên mirov dikare bêje hawirdorparêz ji aliyê van hemûan ve van kampanyana dayîna destpêkirin û xwedî derketin viya baweyekî vekirî dide diyarkirin. Rêbertî ji kesayet derketiye bûye fikrekî, bûye rihekî, bûye îdeolojiyekî, bûye mirov dikare bêje bûye êdî pergalekî ku bikare bi cîhanî bibe viya baweyekî vekirî derket holê ê ji bo em bikaribin viya hîn zêdetir jiyanî bikin her xebatê ku ji destê me tê em ê bikin wekî hemû gelê cîhanê taybet taybet gelê Kurd yekane riya me ye ku em bikarin sonda me ye ku em bikarin bi Rêber Apo re azad jiyan bikin. Di giştî xebatan de van peyamane hatin dayîn. Li wargehê jî hîna çalakiyê me berdewam e. Çalakî em ê tenê nebêjin 15 Sibatê û xilas. Ji îro pê de jî çalakiyê me ê bi rengê cuda cuda berdewam bike heta em bikarin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger bikin. Baş e birêz Filîz Budak hema ew ku pirsê ku me dixwest em bipirsin we tev bersiv da berî ku em bipirsin em ji xebatê we de serkeftinê dixwazin ji bo beşdariya we gelek spas Hevseroka Meclisa Gel a Wargeha Mexmûrê bi birêz Filîz Budak. Spas xweş, dem baş. Dem baş serkeftin bi ji we re. Belê guhdarên hêja em dîsa tên stûdyo mêvanê me bi xwe endamê Tevgera Ciwanê Şorişger Bextiyar Amanos em hinekî belkî Filîz Budak jî behsa girêdana komplo bi peymana Lozanê û dîroka Kurdistanê kesayetên ku hatin darvekirin kesayetên serhildêr ên di dîroka gelê Kurd de. Di vî warî de em vê girêdanê çawa bikin? Yanî ev komplo çiqas dîrokê dixwîne, çiqas girêdana dîrokê bi komployê dike, di wî warî de hûn çi dibêjin? Yanî destpêka ku me dest bi axaftina xwe jî kir, me anî ser ziman ku bi destpêka konferansa Qahîrê û bi biryardayîna Peymana Lozanê, Parçekirina Kurdistan ku Kurdistan kirine çar parçe, qirkirina Kurd aslinde bi şêwazekê hatibû destpêkirin. Di heman demê de pêre berdewamkirî daliqandina Seyid Riza, hin qetlîamê ku li di şexsê Seyid Riza de di wê herêmê de hatine pêkanîn û di berdewama wênekê de li hemberî Seyid Riza Wanakê li hemberî qetlîama Dersim ku hate kirin, qetlîama Geliyê Zîlan ku hate kirin, ev heme berdewamê wê peymana Lozanê bûn. Di eynî şêwazî xwestin bi serokatî jî bikin, xwestin serokatî jî bi bi qirkirinê re derbas bikin û di şexsê serokatî de gelê Kurd tevayî di qirkirinê re derbas bikin. Serhildanên salên notî, şewitandinên gundê salên notî yê mînakeke wênakê ne ku xwestin bi çi şêwazî gelê Kurd di qirkirinê re derbas bikin. Yanî wana serokatî ji wek va serokê dîna digirte dest. Digotin qey serokekî heremî ye, bi tenê sê çar bajara re, bi çend bajar re sînordarê bimênê. Belê. Lê fikr û ramanên serokatî Sînoran derbas dikin. Sînor derbas kirin. Ne bi sê çar bajar re, ne bi dewletekê re, ne bi tenê bi kurda re. Êdî sînor tevayî qetandin xwe bi cîhanê re tevayî re kire yek. Ev na jî derxiste holê ku ew na nikarin bi komployê xwe nakê, bi pêşiya fikr û ramanê serokatî, bi pêşiya azadiya serokatî bigirin. Dibe ku bi dîlgirtineke Ku bi şêwazekî pir qirêj hatibê dîlgirtin di Îmralî de tê girtin jî. Lê Îmral îro ne tenê ew cihê ku weke girtîgehekê were bidestgirtin e. Îmralî ew cihê ku ev 25 sal e qirkirina Kurd, pergala qirkirina Kurd bi destê dewleta Tirk tê meşandin e. Divê em vî awayî bigirine dest. Belê. Birêz Bextiyar Amanos, dîtina we, gotinek we yê dawî eger hebe pirsê me ji we qediyan ji bo wataya vê rojê tiştekî dawî hûn bixwazin bêjin yan bangekî we hebe wek Tevgera Ciwanên Şorişger. Yanî rastî li her çar parçeyê Kurdistanê û tevayî cîhanê çalakî berdewam dikin. Destpêkê. Çalakiyê zindanê me nayîne ser ziman, em dixwazin ji vê de çalakiyê zindana jî silav bikin. Di her demê de çawa wek 82 salê notî û 2019 û heta niha çawa zindanan pêşengtî kiriye, îro dîse girtiyên zindana rolê xwe pêşengtî dilîzin. Em ji vê de jî dixwazin çalakiya wan kê silav bikin û em dibêjin ku çalakiya wan kê me bigihêne zaferê jî, ê me bigihêne serkeftinê jî û di heman demê de ji Bakurê Kurdistanê ji du baskên çalakiyên ku hatine destpêkirin, baskekî Qars û yek Wanê, yek Serhed û yek ji Botanê baskê ku hatibûne destpêkirin. Di sêzdehê di roja wê sêzdehemîn de li Amedê gihaştine hev û ber bi îro roja pazdeha de ber bi Amara ve diçin. Em vê çalakiyê jî wek serkeftinekê digirine dest û em vê çalakiyê jî pîroz dikin. Di heman demê de li Bakurê Kurdistanê kongreyê ciwanan jî hatine pêşxistin, konferans hatine pêşxistin. Em vêna ji bo ciwanên Bakurê Kurdistanê serkeftineke pir mezin digirine dest. Di wextekî ku wika qirkirin û girtin têne kirin kongre û konferansê vî awayî li dar xistin, serkeftineke pir mezin e ji bo ciwanên Kurd. Bi eynî şêwazî li Ewropa jî konferans û kongreyên me yê Tevgera Ciwanan jî hatine lidarxistin. Ev gelek encam ji wana jî hatine derxistin ku yek encama va konferans û va kongreye hebû ku azadiya fizîkî ya serokatî û ji pirsgirêka Kurd re çareserî bû. Ji wê şûnde jî ti gotinê ku em bi ser ve zêde bikin rastî jî tune ye. Tenê armanceke me heye ew jî azadiya fizîkî ya Rêber Apo û ji pirsgirêka Kurd re çareserî ye. Di demê nêz de di roj şûn de hîvdehê mehê ji bo vê pêngava ku hatiye destpêkirin dehê cotmehê ku em bi hemleyeke xurt pêşwazî bikin li Kölnê çalakiyekê were derxistin bi beşdarbûna sedhezara însanan bi pêşengtiya ciwanan ku em dixwazin wê de bigihîne milyonan ê çalakiyek wê li derxistin. Bangawaziya me ew e li tevayî ciwanên me û gelê Kurd û enternasyonel ku em di wê meşê de dîwarên Îmralî timametî hilweşênin, pergala kapîtalîst timametî hilweşênin û pêşiya fikr û ramanên serokatî hîn bêtir em vekin. Belê. Û di yekê cotmehê de li Enqera bi pêşengtiya Heval Rojhat û Heval Erdal çalakiyek hatibû lidarxistin di mêjiyê dijmin de. Ev na jî bingehê dewleta Tirk careke dî rastî jî hejandin. Ev da îspatkirin ku ciwanên Kurd li ku dê bê eger kî bixwazin bi her şêwazî karin çalakiyê bikin. Bi berdewama wênekê de çalakiyên Zap, Xakurkê û Avaşîn de, Metîna de operasyonên şoreşgerî ku hatine lidarxistin bi Hate diyarkirin ku ruhê fedayîtiyê demê çawa werê meşandin, herî dawî çalakiya duwazdehê çilê ku weke fîlmekî ku rastî ji yek li gorintiyonekê demaşe dikê ku weke fîlmekî yek karê bigirê dest. Çalakiyek pir mezin bû, bi rastî dîrokî bû, efsane bû yanî. Çalakiyeke pir mezin û dîrokî bi ruhê fedayîtî çawa girê Amediyê hatiye paqijkirin ji dijmin hatiye girtin û dijmin timametî tevî Al û bergêneke heme hatina avêtin careke dî derxiste ber çava û bi îspatê xwenakê jî da raye giştî jî û ev niha ruhê demê jî diyar dike hem ji boyî me hem ji boyî tevayî gelê Kurd jî bi pêşengtiya fikr û ramanê Rêbertî bi berxwedana ku niha di nava Îmrayîl de dimeşê û pêşengtiya ciwanên Kurdî ku li her çar aliyê Kurdistanê şerê xwe, berxwedana xwe berdewam dikin, em jî ber bi azadiyê ve diçin û em bangawaziya me ew e ku em di hîvdehê mehê çalakiya Kolnê ya li Almanya em heme bi milyonan li wê de bigihîne hevdu ji bo fizîkî azadiya fizîkî ya Rêber Apo. Em gelek spas dikin ji bo beşdariya te Bextiyar Emanos, endamê Tevgera Ciwanên Şorişger ji bo beşdariya te û em di xebatê we de serkeftinê dixwazin bi hêvî bû hemû armancên we di xebatê de pêk bên. Gelek spas. Spas, serkeftin ji bo me te. Belê guhdarên hêja bernama me ber bi dawî vê niha rojnamevan Baran Germiyanî heye wê bi kurtî agahiyên dawî ji me re ji Başûrê Kurdistanê ragihîne. Baran dem baş. Spas. Baran hûn bi xêr hatin weşana me. Derbarê Başûrê Kurdistanê û salvegera komployê bi kurtî em çend deqa di agahiyên dawî ji te bigirin. Fermo. Belê wek dezanîn Başûrî Kurdistanê şop û hemû parçekanî dîkey. کوردستان وەکو ناوچەکانی دیکەی سەرانسەری جیهان لە باشووری کوردستانیش بۆ شەرمەزارکردن و ئیدانەکردنی پیلانگێڕی نێودەوڵەتی پانزەی شوبات لە دژی ڕێبەری گەلی کورد عەبدوڵا ئۆجەلان چەندین چالاکی جۆراوجۆر بەڕێوەچوون. هەر دوێنێک لە هەریەک لە شاری سلێمانی، گەرمیان، کەرکوک، لە بناری قەندیل چالاکی مانگرتن لە خواردن و خوێندنەوەی پەرتوکەکانی و وێنەکێشانی وێنەی ڕێبەری گەلی کورد عەبدوڵا ئۆجەلان بەڕێوەچوو. ئەمڕۆش بڕیار وایە پاش کەمێکی دیکە واتە کاتژمێر دوو بە کاتی باشووری کوردستان لە شاری سلێمانی ڕێپێوانێکی جەماوەری ناوەندی با بڵێین لە چونکە لە هەموو ناوچەکانەوە بانگەوازی بۆ ئەم ڕێپێوانە کراوە، ڕێپێوانێکی گرسەیی بەو شێوازە بەڕێوە بچێت کە تێیدا هەریەک لە وڵاتپارێزان، لە ئازادیخوازان، لە کەسانی دڵسۆز و خوێنەری فکری ڕێبەری گەلی کورد بەشداری تێدا بکەن و پاش کەمێکی دیکە دەست پێ بکات. بەلێ گەلەک سپاس بۆ بەشدارییا تە برێز باران گەرمیانی ژ ئاگەهی گوتەش باشووری کوردستانی راگەهاند خەباتێ وە دە ئەم سەرکەفتنێ دخوازن. زۆر سپاس بژیت. بەرێ گوهدارên hêja em tên dawiya bernameya xwe heta bernameyekî din bimîne di xêr û xweşiyê de û em di dawiyê de em dibêjin şermezar dikin.